Belê hevalan, hogiran û di serî de mamosta Smaîl Beşîkçî hebû bi xêr hatin ser serasê dewe hatin. Îro em ê panelekî li dar bixin. Panel jî derheqê dîroka Kurdistana Başûr û her wiha têkoşîn an hereketa Barzanî di nava wê dîrokê de em ê rohn bikin, ew pirsên ku serê me de em ê rohn bikin û mamosta dê ji me re vê rave bike. Her wiha vê babetê de pisporê vê çendê mamosta Reşîd Mela Elî pisporê vê çendê ye, pisporê dîroka yanî ser dîrok û di dîroka tekoşîna Başûr û her wiha hereketa Berzanî di nav de master bûye em bêjin. Di serî de ez mamoste û pispor Reşîd Mela Elî bi we bidim nasandin. Di sala 1968an de li Barzanê ji dayik bûye. Dûre di sala 1975an de koçî Êranê dikin û li Êranê dibistana seretayî herweha amadeyî û navendî li wir tewaw dike. Dûre vedigere Başûrê Kurdistanê û li Hewlêr Zankoya Selaheddînê di beşa polîtîka siyasetê de dixwîne wê jî tewaw dike û piştre ser van mijarên ku min niha gotî dîroka tekoşîna Başûrê Kurdistanê û di nava wê dîrokê de jî hereketa Berzanî sê berhem nivîsîne, sê pirtûk nivîsîne û her wiha ji seda bêtir jî meqaleyên wî di rojname û govarên Başûrê Kurdistanê de hatine weşandin. Her wiha li ser înternetê jî gelek nivîs hatine belavkirin derheqê van çendan de û hê jî karê xwe yê nivîskariyê berdewam dike li Başûr dijî. Em bêjin mamosta tu xêr hatî ser sera serçava hatî û derheqê vê çendê de derheqê ev mijarên ku min gotî de ji kerema xwe heke te tu me hinekî ji be ron bikî em ê gelek pê kêfxweş bin. Kerem bike. Gelek spas. Şev baş. Hûn xêr hatin ser çava ser sera. Çünke dema me ne zor e. Ez dixwazim kurtî çek bes bikim rastî îro xwe mezin dizanim. Şerefek mezin e ji bo min îro di xizmeta we da me, di hizûriya we da me. Di pêş de jî spasiyên xwe gelek gelek spasiyên mamosta Îbrahîm Gulbuz dikim, serokê Weqfa Mamosta Îsmaîl Beşikçî û birayê min ê gelek xoştevî û hêja Kak Bedel Bosevî ku ne li vê re hazir e, diviya min pê xweş bûye ew jî li vê re ba. Û pêşî hemiyan jî ez xwe bi serbilind dizanim, mamostayekî mezin, mamostayekî mirov, hizir xawen, xuda xawenê û xwedî hizrek mirovî mezin mamosta Îsmaîl Beşikçî vê jî hazir e. Gelek gelek xêra wî dikim. Bo min dîsan şerefek mezin e îro ew li vir hazir bûye. Spasiya Kak Dijwar jî dikim bo vê gotarê ku pêşkêş kiri. Heval no bêguman dîrok tiştekê fere, tiştekê giring e, divê mirov bizane. Û di berahî de dixwazim nizanim hêvîdarim ez bikarim ev tiştê ku ez dixwazim bigehînim ew e. Ez bi zavê dikim kurmancî biaxivim, îca hêvîdarim hûn fehm bikin, eger tiştek jî fehm nekir qisûra min nenêrin. Dîrok bêguman bo her kesek, bo her mirovek, bo her gelek, bo her netewek tiştek pir giring e. Û ez dîsan keyfxweş im ku hûn piraniya we, an zêdeyiya we, an zorîniya we hûn xwendevanên zanîngehê ne. Li ber ku dîsan dîrok bo we gelek gelek muhîm e, qîmeta wê heye ji bo we, bo her mirovekî. Bo her mirovekî dîrok tiştekê fere, tiştek pêdivî ye, nexwestina mirov dîroka gelê xwe bizane. Dîroka welatê xwe bizane, dîroka axa xwe bizane, dîroka têkoşîna gelên bindest. Ez bawer im divê mirov dîroka hemî gelên bindest bizane. Di pêşî de jî dîroka gelê xwe, dîroka axa xwe, dîroka netewê xwe, dîroka ew dîrok an ew gel, ew netewe, ew axa ku mirov jê re têdikoşe, bizavê dike ji bo ku azad be. Hûn dizanin gelê Kurd jî êke ji wan gelên ser vî erdî gelek ji mêjeye têkoşînê xwe dest pê kiriye, berxwedanên xwe dest pê kirine. Hezaran sal dibe berxwedana gelê Kurd dom dike, berdewamî heye, dirêj dike, lê mixabin hêşta Kurd ew mafên ku diviya dest xwe bêxin, dest nêxistine. Ev ê jî sedemê xwe hene, em nikarîn an belî va wê çendî nîne em behsê wan sedeman bikin erê gelo boçî Kurd ne serketine, boçî Kurdistan ne azad bûye, boçî Kurd ne nikarîne Kurda dewleta xwe ya netewî, welatê xwe yê serxwebû, ser serbixwe rabigihînin an dest xwe bêxin. Çima ev ê jî pirsek mezin e, pirsek dirêj e, tiştên din lazim in. Lê dema mirov behsa dîrokê dike, Dema mirov dîrokê vedixwîne divê du tiştan berçav bike, du tiştan were berçavkirin. Êk, niha em berî em behsa berî 100 salan dikin, an berî 50 salan dikin, an berî 200 salan dikin. Dema em niho berî 100 salan behsê 100 salan dikin, em nikarîn bi çavê îro an bi kamîra îro em ji wan rûdanan an wan guherînan binêrîn ji wê dîrokê. Divê mirov bi çavên 100 sala berî niho xebata xwe hem yanî binêre. Eger em îro 2015 ye, eger em bi çavê îro, bi zanîna xwe, bi fehma xwe ya îro ya 2015 tarîxa xwe binêrîn, ez bawer im vexwendina me di vexwendinek şaş be. Divê em bizanin 100 sala berî niho çawa bûye, kawdanên ewî serdemî çawa bûne, ji warê di warê siyasî de, di warê ekonomî de, di warê civakî de, di warê çandî de, di warê leşkerî de, divê mirov kawdanên 100 salê berî niho vexwîne. Eger îro ez 2015, taban dünya gelek pêşketiye, teknolojiya gelekî pêşketiye û ev amraz û kelûpelên têgehiştinê û ê pêzanîna û ê zanyariyan û ê fehma çandî, fehma siyasî, fehma civakî gelekî zor li ber destê me. Bes mirov divê hesaba hindê bike, wesa bîne ber çavê xwe berî 100 sala ev sosyal medya, internet, YouTube, Twitter, Facebook, rojname, televizyon, ev hemî nebûne. Ev hemî tu nebûn. Ev mühim e. Ya ditin jî dema mirov behsa dîrokê dike, dîrok ne ji hindê giring e an qîmeta wê heye, çunke em dibêjin 100 sal. 100 sal ne be qîmeta dîrokê ne be 100 saliya ye. Qîmeta dîrokê û giringiya dîrokê, meznahiya dîrokê di wê çendê de ye, mirov bizanibe di van 100 salên borî de çi qewmaye, çi guherîn çêbûne, çi bo çi bûye, sedemên çêbûnê çi bûne, sedem li kêrê çêbûye, li kênde ku ev guherîne çêbûne, sedemên vê çêbûnê, vê guherînê çi bûne, kî aya parte, aya keseke, kesek wekû kes ev kare kiriye, aya partek siyasî ev tişte kiriye, divê mirov van jî berçav bike. Ev berçav bike. Li ber hindê, taban eger mirov bixwaze dîroka gelê Kurd behs bike, semînarek û 10 semînar û 50 semînar jî têra nakin. Li ber hindê, ema çunke mijara me Başûrê Kurdistanê ye û nav da jî nav Başûrê Kurdistanê jî de tevger an berxwedan an têkoşîn an serxwe an xwe li dîroka xwe derketina Barzaniyan di vê dorêkê de em ê behs bikin. Hêvîdar em em bikarîn ew tiştên pêdî lê em her nikarîn, em nikarîn ew tiştên van 100 salên borî de rû day mirov lêre şirove bike û behs bike û gengeşê li ser bike. Lê em bizavê dikin ew tiştên ku di şiyanên me de be em bigehîne hewe. Hûn dizanin li başûr jî min got taban çunke mijara me başûr e, li ber em em tenê behsê başûr dikin. Digel jî me em serê xwe, bejna xwe li tem her şehîdekê, li her têkoşînekê, li her berxwedanekê, li her xwedî derketineka gelê Kurd li her cihekê em ditemînîn, xwe diçemînîn ji bo çunke şehîdên gelê Kurd li her derekê bûbin, li her ku şehîd bibin, li her kesek giyanê xwe bo axa xwe, bo welatê xwe, bo gelê xwe pêşkêş kiribe, em bejna xwe diçemînîn, lê mijara me Başûrê Kurdistanê ye. Hûn dizanin li Başûr jî li Başûr jî demek dirêj e têkoşîna gelê Kurd dest pê kiriye. Berxwedan û xebata gelê Kurd dest pê kiriye. Lê ev xebate rengên cuda cuda hebûne û qonax û serdemên cuda cuda jî derbas kirine. Hûn dizanin gelek car li Bakur jî û li Başûr jî lê li Rojhelat Rojava jî şoreş û têkoşînên gelê Kurd dom kiriye, berdewam bîne û ta îro jî berdewam e. Lê weke min gotî ev şoreşên henê bi rengên cuda, bi serdemên cuda de hatine destpêkirin. Û mixabin piraniya şoreşên Kurda, piraniya têkoşînên gelê Kurd, piraniya raperînên gelê Kurd, piraniya berxwedanên gelê Kurd veqetiyane, neşiyane, nikarîne dom bikin, nikarîne dirêj bibin, nikarîne berdewam bin. Li ber hindê jî em eger behsê Başûrê Kurdistanê bikin, taban şoreşa gelê Kurd, hûn dizanin Kurdistan di sala 1514 di şerê Çaldêran de navbera Osmaniya û Sefewiya bo cara yekemîn hat parçe parçekirin. Û Çaldêran Ergûîna wî jî hate bi nav û deng kirin. Çaldêran devereke li Rojhelatê Kurdistanê. Li wê ev rêkeftina hat morkirin, hat îmzakirinê. Li ber jî li ber hindê jî dibêjinê rêkeftina Çaldêran. Ez bawer im wîna we bîstiye bêguman. Dema ku Kurdistan hatiye parçe parçe kirin, têkoşîna gelê Kurd jî dest pê kir. Nexwast me di salên di çerxên nozdan de lê zêdetir mîna mîr bîne. Çawa dibêjin mîrên Botan, mîrên Behdînan, mîrên Soran, mîrên Kinderê zêdetir di çarçîvê mîran de bûne li devereka diyarkirî, yani devereka diyarkirî bûne. Li 1800 de Başûrê Kurdistanê de çerxê nozdan egen bêjîn, li wê jî ev têkoşane berdewam kiriye, dest pê kiriye. Lê dîsan dîsan dibêjim di serdemên cuda de, di egerên cuda de, di kawdan û qonaxên cuda cuda de dest pê kirine û nikarîne. Tabii ev jî sedemê xwe hene, sedemê xwedî hene, sedemê derveyî hene, sedemê jeopolitîkî hene, sedemê siyasî hene, sedemên ekonomî hene, sedemê civakî hene, sedemê çandî hene ke da Kurd nikarîne şoreşên xwe berdewam bike yan jî mafê xwe dest bixe. Ev sedemê xwe hene, em nikarîn behsê van sedema hemiyan bikin. Lê li Başûr me got qonaxa yekemîn eger em hesab bikin, qonaxa yekê ke dest pê kirine li Başûr dibêjinê şoreşa Ebdurrehman Paşa Baban. Ebdurrehman Paşa Baban devera Silêmanî eger em hesab bikin niho wilayet eger em bîne ber çavê xwe li wilayeta Silêmanî bûye ew dema. Li 1806 ta 1808 da dom kiriye, du sal sê salan dom kiriye, lî nemaye. Şoreşa din li 1812 şoreşa Ehmed Paşayê Baban bûye, ew jî li wê deverê bûye. Paşayê Mîr Paşayê Rewandiz dibêjinê an Mîr Mihemed Paşa dibêjinê, Mîrê Soran dibêjinê. Li 1826 ta 1832 dom kiriye û dirêjî kişe. Şoreşa din li 1884 de heta ku li 1903 de dest pê kiriye devera Barzan şoreşa Şêx Mihemed Barzanî ye an ku babê Mela Mistefa Barzanî ye. Qonaxa duyemîn ke dê dest pê dike ew jî piştî ew ê rêkeftinama dîrokî, ew ê rêkeftinama îcara giring û em îro îro behsê helweştana wê heye, behsê navbirina wê heye, rêkeftina Sykes-Picot. Sykes, hûn dizanin, Sykes-Picot du siyasetmedarên Fransî û Îngilîzî an Brîtanî bûn, evana rêkeftiname mor kir, ev bi navê wan jî hate nav û deng bûn. Sykes-Picot. Ev Mark Sykes ê Brîtanî ye û George Picot jî ê Fransî ye. Di wê rêkeftina an lihevhatina Sykes-Picot de Kurdistan dîsan hat parçe parçe kirinê, dever hate parçe parçe kirinê, nexşe an xirîte an tiştekî siyasî nû li devera Rojhilata Navîn çêbû, hate bicihkirin û em me dît jî Kurdistan jî bêber nebû li vê rêkeftinê û bandora wê jî li ser Kurda û Kurdistanê jî hebû. Ew bû bandora here mezin jî parçe parçekirina Kurdistanê bû, bû cara duemîn, lê nebû du parçe, vê carê bûye çar parçe. Piştî ku ev rêketina Sykes-Picot an lihevhatina Fransa û Brîtanya jî dîsan berxwedana gelê Kurd dest pê kir, dirêj dikêşa, dom dikir piştî ev rêketinê jî. Li heyva du an em bêjin heyva min bûrîn heyva sê adarê em bêjin 1919 da Kurdên devera Zaxo raperînek çêkir. Lê raperînek kurt bû. Ne çend salî bû raperînek çêkir lê zû nekarî dom bike. Li 14 heft tîrmeha 1919 dîsan Kurd gelê Kurd li devera Amêdiyê qeza Amêdiyê raperîn wan jî raperînek çêkir. Li 18 1919 eşîreta Guliya heye li Zaxo ew ê şareza bizane Gulî wan jî raperînek çêkir li Zaxo lê tenê êk heyvê vekêşa. Di heyva 12 da dîsan li 1919 raperînek din û cara duemîn devera Barzan dest pê kir. Şoreşa Şêx Mehmûdê Silêmanî jî bi nav û deng e. Ez bawer im dîsan we navê wî jî guhdarî kiriye û bîstiye. 1919 heta 1932 berdewam dikir. 1931 da şoreşa yekemîn a Barzan. Me got berî berî nûke jî du şore du raperîn çêbûbûn devera Barzan. Ne nemîna şoreş bûn. 1931 da mîna şoreş yanî ji karê saziyan da çandî netewî ev şoreşa Barzan gelek berfirehtir bû li raperînên berî wê 1931 û dîrokê jî da nav û deng nav û dengê xwe derkiriye bi şoreşa yekemîn a Barzan 1931 û 1933 du salan dom kir. Piştî du salan hêzên herêmî em bêjin yê deverê dagirkerên Kurdistanê û digel ja hêzeka esmanî balafir an firokên Brîtanî jî şoreşa Barzaniya êkê qetiyan nehêla. Li ber bindî jî 1900 yani dûmahiya sala 32an da Barzanî, Şêx Ehmed û Mela Mistefa Barzanî û hindek xêzanên Barzaniya koçberî Tirkiya bûn. Hatin Tirkiya. Devera Gever û Şemdînan li wê rê xwecî bûn an akincî bûn li wê rê. Piştî van şoreşa qonaxa sêyemîn dest pê kir di tevgera rizgarîxwaziya gelê Kurd de. Qonaxa sêyem de cudahiyeke mezin di navbera ew her du qonaxên berî xwe de hebûn. Ew cudahî jî cudahiya here mezin ew bû ku êdî di vê qonaxa sêyemîn de hizbên siyasî, saziyên siyasî, partiyên siyasî dirist bûn. Partiyên siyasî hatin damezrandinê. Yani gelê Kurd jî bizav kir têkoşîna xwe, xebata xwe, berxwedana xwe rêk bixe di di çarçîvê hizbek siyasî de. Çunke Kurda jî roşenbîr, nivîskar, ew kesên fehma siyasiya wan, fehma netewiya wan ya geleka xurt wa zêde ev tişte fehm kir ku bê hizba siyasî û raperînên vê deverê û vê deverê nikare Kurdan rizgar bike, nikare Kurdan xelas bike, nikare Kurdan jî azad bike. Ber vê çendê jî Kurd ev baweriya li dev Kurda çêbû, nexwastine li dev rewşenbîr, nivîskar, neteweparêz, welatparêzên gelê Kurd ku pêdivî gelê Kurd, têkoşîna gelê Kurd, xebata gelê Kurd hizbek siyasî, rêkxistî, saziyek siyasî dixwaze. Li ber hindê jî komeka partên siyasî li Başûrê Kurdistanê hatin avakirin. Ez nizanim fehm dikin erê? Evet. Komeka partên siyasî, saziyên siyasî li Başûrê Kurdistanê hatin avakirin. Mîna Hizba Hîwa, xanem Kurdiya serê em bêjin Hîvî, Hîvî hat damezrandin 1939 1944 da tuşî problemên navxweyî hat. Ev problemên navxweyî jî welê kir ev Hizba Hîwa nemîne. Nekare berdewamî karê xwe siyasî bide û karê xwe siyasî dom bike. Ew jî dîsan dîsan bêjim sedemê xwe hebûn, mirov nûka ne ne mijara min. Hizba dîn ku hebû, hizba rizgarî bû, hizba şoreş, şoreş hebû û yeketiya têkoşîn ew jî hizb bûn. Hizbeke dî ne hizb bû, ta em bêjin eger baştir be taek hebû. Wî cenî civaka jêkaf an civaka vejîna gelê Kurd li Rojhelat hatibû damezrandin li 16 Îlûna 1942 an de li Mahabatê li Rojhelatê Kurdistan hatibû damezrandin. Jêkaf jê re dibêjin an civaka vejîna gelê Kurd wisa dê hesabkirinê. Evê vejîna gelê Kurd an civaka vejîna gelê Kurd tayê xwe li Başûrê Kurdistanê jî ava kir. Tayê wê li Başûr hebû. Ev heme hizb e, Hizba Hîwa, Rizgarî, Şoreş, Yekîtî Têkoşîn û liqa em bêjin tayê ev ê jê kaf an vejîna Kurd ewa ku rojhelat hey li başûr tayê xwe hebû, ev hizbe hebûn. Lê dîsan ev hizbe jî dikarim bêjim hemî va hizba piraniya çalakî, bizavî û têkoşîna wan eger nûke em bêjin devera Silêmaniyê bû an di welatê Silêmaniyê bû. Ev hizbe jî baş bûn. Di qonaxên her du qonaxên berî xwe baştir bû. Çunke rêxistina gelê Kurd, têkoşîna gelê Kurd welew kêm jî be, lê piçek rêk xist, lê tev nêzîk kir, nêzîkî hev kirin. Lê dîsan ev par ev hemî parte jî ku me behs kirine nek partên sertaserî bûn, lê tevayî bûn. Hemî Kurdistanê, me min hemû Kurdistanê tevan başûr e, ne ne parçeyên din e. Dîsan ev Fehma siyasî, têgihiştina siyasî, vexwendinek siyasî bi wî serdemî. Ez dîsan dibêjim, mirov dema ku em behsê 45an dikin, hûn baş fehm dikin, şerê duyem ê cîhanê anê dinyayê 1945ê teben hat dûmayê hatin şer nema, dema ku Japon şikestê û Rûsya ve şikestin, sed kawdan an serdem an çaxê piştî şerê duwemîn ê cîhanî serdemek gelek cuda bû. Hem serdemek ji layekî serdemek cuda bû, ji layê din ve jî serdemek nû bû bo hemî gelên dinyayê hemî, nexwastine gelên Kurd. Çunku temen şerê duwemîn em dizanin dîsan xîta dinya hate guherîn. Komeka rêkeftinê hat kirin ku min nevê lêre behs bikim, navbeyna Rûsya an Sovyestan, Yeketiya Sovyestana berê, Emrîka, Brîtanya, Fransa. Tabii Emrîka kêmtir dewrê wê hebû, rolê wê kêmtir bû rastî. Brîtanya, Fransa û Rûs, Sovyetistan zêdetir bandora wan hebû li ser rûdan û ew pêşhat û gorînên siyasî. Lê Emrîka piştî piştî şerê duyemê cîhanî mirov dikare bêje li 45an hêve an ew serdemê ku dibêjinê Şerê Sor Şerê Sor Emrîka hate nav guherînên siyasî û qada siyasî ya dinyayê. Dema ku şer nema, hem dîsan derfetek zêdetir, delîvek baştir ji bo hemî gelên bindest, hemî gelên hatine dagîrkirinê, hatine parçe parçekirinê dirist bû. Hûn dizanin jî piraniya dewletan ew ê ku serxwebûna xwe, azadiya xwe wergirtine piştî 45 ne. Hûn binêrin dîroka welatan 46 e, 47 e, 48 e, 49 e, 45 ne. Yanî ev rizgariya welatan û dewletan zêdetir piştî 45 dest pê ke, tê dike. Ev rizgarbûna welatan, herivîna faşiyet û naziyet û dîktatorî em bêjîn û nebûn an jî pêdiviya gelê Kurd hebûna parteka siyasî, hizbek siyasî ya tevayî hemî Kurdistanê xwe vede. Dîsan ez bi carî jî dibêjim merem dema ez bêjim hemî Kurdistanê dîsan bes başûr e merema me ne hemî Kurdistanê. Ev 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 fehme jî ev vexwendineka siyasî ya dirist dîsan li cem komeka roşenbîr, roşen hozanvan, nivîskar, welatparêz û neteweparêzên gelê Kurd peyda bû. Evane jî bawerî cem wan dirist bû ku dîsan divê hizbek dînî siyasî bê diristkirinê. Li ber vê çendê jî Partî Demokratî Kurdistan ku em bijîn niho QDP lê ne bi navê Kurdistan bû, Partî Demokratî Kurd bû. Partî Demokratî Kurd hat damezrandinê piştî amadekariya tinekirinê, piştî bizavên baş tinekirinê navbeyna Barzaniyê Nemir Mela Mistefa Barzanî û komeka roşenbîr û niştîmanperwer, nivîskar û hizirvan û ev kesên ku fehma wan a siyasî ya netewî ya niştîmanî ya xurt bû. Mîna Mîr Hac Ehmed, Ecad Ebdulezîz, Mehmûd Xoşnav, Hemze Ebdullah ev e eva komek bûn amadekarî kirin piştî ku em li ber hemiya hizba re axivîn axivîn ji hîwayê re ew ew ên ku ma hîwa temen got 44ê problemên navxwe hîwa hîwa nehêla wek hizb lê ew kadirên wan ev ê pêşketî peywendî jê re hatine kirinê digel rizgarî digel şoreş digel tayê ji kab jî ku me got li başûrê Kurdistanê hebû axiftin çêbûn danistandin çêbûn civîn çêbûn hemiya Ew ke ev êk qebûl kir ku divê hizbek siyasî baştir, xwedî bername, program an peyrewa wê ya baş ku digel digel serdem û kawdanê piştî şerê bê guncandinê bixwe baş be, divê hizbek bête damezrandin. Ev e ku Partî Demokratî Kurdistan hat damezrandinê. Temen me dîsan ez vê qisê dubar dikim ev e. Em bejna xwe li cem û li tev. Hemî şehîdên rêka rizgariya Kurd û Kurdistanê, bo hemî ew kesên giyanê xwe pêşkêşî gel û welatê xwe kirî em diçemînin. Bo me hemî jî pîroz in, hemî pîroziya wan heye, hemî mezinatiya wan heye, hemî jî cihê rêza me ne û em îro ji li ji wekî bijîn ber xebata wan îro em lêre diaxivîn û dipeyivîn bi kurdî. Eger ne em berî 20 sal em dizanin eger lêre em kurdî axivî renge tiştek din tiştek din rûdaba gelek mezin. Lê dema mirov dîsan bin dîrokê dîrok nahê nabî bê gorîn. Min çawa dîrok divê ez wesa behs bikim ev nabe. Dîrok çawa ye? Çawa rû daye û bo çi rû daye divê mirov wesa behs bike. Çünke ez mesela ez im we her yekê li we li me renge em hindek çi din dixwazîn. Lê ev nabe. Ev tiştê ku ez dixwazim dîrokê wesa şirove bikim. Dîrok çawa ye? Çawa hatiye rûdanê divê ez wesa behsê dîrokê bikim. Fen eger em dîsan baş binêrin dîroka gelê Kurd li Başûr tenê tevger an bizav an berxwedan û têkoşîn û xoragiriya gelê Kurd ku Başûr li hezar min got yekem raperîn berxwedan li devera Barzan 1884 da dest pê kiriye. Ta îro ez bawerim dike an dibe 131 sal dibe. 131 sal em dikarîn bi tenê şoreşa ku gelê Kurd berdewamî kiriye, şoreşa Barzan e, têkoşîna Barzaniya ye. Xebat û ew raperîn û ew berxwedan e ku li Barzan dest pê kiriye 1884ê ta niha jiya berdewam em dibînîn. Lê şoreşên din nikariye berdewam bikin. Min got hineka du sala, hineka mehekê, hineka sê sala, çar sala, pênc sala dom kiriye û nikariye berdewamê bi karê xwe bidin. Domdariyê bi karê xwe berxwedanê bidin. Lê Barzan nû jî em binêrîn 131 sal e ev şoreşe berdewam dike, dom dike. Lê divê mirov bizanibe erê gelo di van 131 salan de çima maye, bo çi maye? Çima ew jî mîna şoreşên dî neqetiya? Çima serkirdên wê, rêberên wê karî ev ê şoreşê dom bikin, berdewam bikin, dirêjiyê bidenê heta îro ji piştî 131 sala. Ev jî sedemê xwe hene. Û renge ez bawerim eger dûmahê delîve hebû mirov behsê van ew bike. Lê dîsan di nav têkoşîna siyasî ya Başûrê Kurdistanê bi tenê bizav ku ta jî ta niha jî berdewam e bizava Barzan e. Barzanî ne. Em dibêjin niha jî taben di rêz de niha min got dîsan her serdemekê her çaxekê sedemê xwe hene. Saxuletên xwe taybet hene. Îro hikûmeta me ya Herêma Kurdistanê heye, parleman heye, serok herêmê ev tiştekî cuda ne. Taban bizava Barzan ew têkoşîn an ew xebata ku Barzan dest pê kirî em dikarîn bijîn bizava êkemîn e. Xebata êkemîn e, têkoşîna êkemîn e ku bikaribe berdewamiyê bi şoreşa xwe bide. Ta îro jî berdewam e. Ev tiştek ez bêjim kêm e di şoreşên Kurdî de. Xala duemîn em bêjin cudahiya duemîn ya Barzaniya, têkoşîna Barzaniya digel têkoşîna gelê me li cihên din deverê dîl Başûrê Kurdistanê ew e taben eger em dîsan bêjin dîrokê binêrîn tarîxê vexwînîn danûstandin navbeyna şoreşê an gelê Kurd û ew ê dewletê kêm bûne nebûne. Min got şoreşa bûye lê danûstandin nebûne. Ne danûstandin hebûne ne jî rêketin çêbûne. Tu çi car nabîne. Ev tişte nayê dîtinê. Bi tenê di bizava Barzan de hebûye. Hem danûstandin hebûne hem jî rêketin çêbûne. Di van 131 sala de. Şoreşa Barzaniya eger bêjî Barzaniya an QDP li piştî ku hatî damezrandinê bi tenê an şoreşa êkemîn e, têkoşîna êkemîn e dewletek ew ku Kurdistan dagîr kiri, parçe parçe kiri, jê destê wan da mecbûr kiribe ku îhtilaf an daxwazî û mafê gelê Kurd qebûl bikin. Ev jî nebûye, nabînin. Lê di şoreşa Başûr de Barzaniya karî yani rêkeftin çêbûne. Di 32an de çêbûn, 44an de çêbûn, 45an de çêbûn, di salên 60an de ji gelek çûn û rêketina here mezin, rêketina here giring ya herî navdeng jî rêketina ku em bêjinê rêketina Adarê ya sala 1970an de. Dîsan ew jî komeka madde û bend û xalên wê hene û tiştekî mijareka cuda ye. Şoreşên gelê Kurd ke Başûr dest pê kire, em dikarîn bêjin tenê şoreşên netewî bûn, şoreşên siyasî bûn. Lê ew berxwedana ku li Barzan dest pê kirî, şoreşek netewî bû, ev warekî wê bû û warê din jî têkoşîn jê re dikir. Mîna lêborînê, yanî mesela êk bikuje divê mirovê beramberî wî ji wî re bibore. Yanî ne mesela keltûr an an bêjin ne ew hizra çêk hizra tole jêkirinê an kuştinê li Barzan ev jî hat wergirtin. Yani diviya mirov mirovek aram be, hizra miroviya eger baştir bêjim hizra mirovî yani Barzan hat belavkirinê berî her tiştekî. Got di Barzan de hizra mirovî zêdetir hate belavkirin, çanda mirovî. Babetê din dê em dizanin, helen bizava Barzan, bizaveka min got di Barzan de, gundê Barzan de di salên 1400, 1500, 1600 an ev bêjin çerxên 16 û 15 û 17 evana jî cû, Krîstiyan û Bisilman di Barzan de jiyane. Bê ku kes xurtiyê an zoriyê an tedayê zulmê û zordariyê li kes bike. Niho jî eger eger ez hîvî dixwazim carek bên Barzan, niho jî cihê cuwa, cuha, cihê Krîstiyanan û cihê Bisilmanan di Barzan de diyar e. Ev jî tiştek mezin e. Tu mirov di çerxên nozdan de an bîstan de di 1908an de cuhî, Krîstiyan û Bisilman pêk ve bijîn, ev ne karek normal bû, dîna min tiştek mezin bû, rastî li Barzan hat kirin. Baba biya bi tirk û yani Barzan têkoşîna wê jê re hate kirin, bizav an bêjîn biyav an warê civakî bû, civakî. Hûn dizanin tanin ne xeta me ne, qusûrî ne ji me ye. Qusûrî em gelê Kurd, gelê Kurd ji layê civakî ve, di warê civakî ve em em paşketîne, em mane. Lê lê ne guneha me ye. Em gunehkar nîne. Lê dîsa em nehê civakî ve jî em mane paş da. Hûn dizanin li em nizanim li Bakur jî heye an ne, bes li Başûr heye, li li Rojhelat jî heye. Renge hinde gundê Bakur jî eger nûke jî nebe, lê ez bawerim hebûye. Mesela keç bi xurtî dida mêrkirinê, mêr mêr divê xurtî mêr bike. An êşta zarok ji kurekî mer dikir, an ji bi pere difirotin. Ev ev tiştek bû rastî li Başûr hebû. Ez barim paşê dî jî kêm û zor hebûye. Lê Barzan ev nehêla. Ev çend e? Nehêla. Yani nehêla keç bi zorî tu were mêr bike an were mêrdan şûdan şû bike. Ev tiştek li di hizra Barzan de, fehma civakî ya Barzan de ev zordariyeka mezin bû ya civakî di heqê jinê de, heqê jinê de. Barzan nehêla ev. Ev tiştek mezin bû rastî. Me got hemen piştî ku Şêx Mihemed Babê Rehmetî Barzanî Nemir 1884 dest pê kirî, car car hat girtinê, hat nefîkirinê, dûrxistinê, ji bo Tirkiya, ji bo baş Mûsil, ji bo cihên dînê Iraqê 1884 heta 1903 xebata Şêx Mihemed dom kir û berdewam bû. Lê mixabin 1903 de wexera dûmayê kir, wexera wexera xwe kir, çû ser heqiya xwe. Dema ku Şêx Mihemed çû ser heqiya xwe, Şêx Ebdusselam we bawerim we ila divê we navê wê bihîstibe. Çunke madam hûn xwendevan in, divê we Şêx Ebdusselam navê wê bihîstibe. Û têkoşîna Şêx Ebdusselam Barzanî jî di 1903 dest pê dike. Heta 1914 hat şehîdkirinê li Mûsil. Dîsan dijim divê em vê dîrokê bizanibin. Şêx Ebdusselam dema ku xebata xwe berxwedana xwe dest pê kiri gelek bizav kirin. Bizavên navxweyî windê ku êketiya neteweyî Başûrê Kurdistanê çê bike, êketiya gelê Kurd xurt bike, gelê Kurd tevhev bike, nêzîk bike de yani pevendiyên xwe dest pê kirin, yani xurt kirin û bizavên xwe jî mezaxtin di vê rêyê de. Ber jî dibêjim Şêx Ebdusselam hem navxweyê Kurd Başûrê Kurdistanê de hem jî peywendiyên wî bi ew saziyên çandî ku piraniya wan wî çaxî li Bakur hebû, saziyên çandî û yê civakî li Başûr hebûn. Peywendiyên wî wê ji wan re hebûn yê Şêx Ebdusselam Barzanî. Lê dîsan xebata neteweyî û hizra siyasî, fehma siyasî ya Şêx Ebdusselam di beriya her tiştekî de bû. Çunke ew wî dizanî, wî fehm dikir gelê Kurd. Gelek bindest, gelek parçeparçekirî, gelek ku zulm û zordariya wî jî hatiye kirinê, divê gel ev gele bê rizgarkirinê. Bi hindê jî êkem danûstandin an bizava siyasî an eger em bêjîn ya dîplomasî, dîplomatîk ya Şêx Ebdulselam 1904 an dest pê kir. Ew jî nivîserekê Brîtanî heye, ew xwe qeşeyekê krîstan e, qeşe ye. Kesatiyek krîstanê bi nav û deng e, dibêjinê Vîgram, Vîgram. Ev Vîgrame ji Brîtanya dihête Rojhilata Navîn digere, xwe gerîde an turîzm em bêjînê, digeriya ciyan de. Ev Vîgramey navê Şêx Ebdulselam Barzanî bihîstibû. Çawa bihîstibû? Dixwast jî bibîne, li nêzîk Şêx Ebdulselam bibîne. Dişe qesda Barzan dike û pirsiyara Şêx Ebdulselam dike. Şêx Ebdulselam jî sefera wî hebû, hatibû Amêdiyê. Hûn zanin Amêdiyê navbera Amêdiyê û Barzan saetek rê heye, saetek rê, saetek nîvek rêya wê heye. Pirsiyar dike Elî Şêx Ebdulselam li ku ye? Dibêjin bira sefera wî heye çûya Amêdiyê. Ê, dibêjin bira were rûnê em ê xizmeta te bikin. Dibêjin ne bira ez ji bo xizmetê nehatîme. Ez hatîme Şêx Ebdulselam Barzanî bibînim. Dema ku Şêx Ebdulselam dibîne, Şêx Ebdulselam temen ji Vîegram re ew Vîgram nivîserek navbidengê Brîtanî ye. Dibêje min dema çaxê ku min Şêx Ebdulselam dîtî mirovek normal bû. Ne ferqa wî digel pêşmergê wî, cimaetê wî, hevalên wî hebû. Kesatiyek normal, zor zor yanî wekû her her hevalên wî bû. Dibêje dema min dixwast ez biçim, ez biherim. Demek dirêj bû min û Şêx Ebdulselam danûstandin kirin, danûstandinê siyasî yê yê dor kewdanê deverê. Dema divê divê dema ku min xwest ez biçim, ez biherim, Şêx Ebdulselam got vê giran, gotim gotê belê Şêx, gotî karekê min ji te re heye. Karê min heye. Gotim gotê xêr e kerem ke, gotê gotê bira ez dixwazim dema tu biziviriye Lendenê ji min re dawetekê bişînê, vîzayekê bişînê, min divê ez dixwazim bême Lendenê Demê wî dixwastî serokê melîkê wê Melîk George hebû, Melîk George ê Brîtan melîkê wê bû. Got ez dixwazim bêm digel Melîk George bipeyvim, qisan bikim. Got Vîgram gotê çima? Ja bîreweriyê wê hene, bîreweriyên Vîgram hene, bîreweriyê xwe hatiye behs kiriye. Dibêjim gotê Şêx te karê te li cem Melîk George çi ye? Çima tu dê bê? Gotê bira min divê ez dengê gelê xwe Peyama gelê xwe, armancên gelê xwe bigehîn Lendenê, bigehîn Melik Corcî. Be ev bîgrame dibêje lê mixabin dema ku ez ez çûm min nekariye ez vê dawetê ji Ebdulselam re bişînim û ev dawete çênebû. Merem ne dawet çêbû an çênebûye. Merem fehma siyasî û têgehiştina siyasî ya Şêx Ebdulselam e da ku peyama gelê xwe, mafên gelê xwe bigehîne dinyayê. Taban min got Şêx Ebdulselam piştî bizavek mezin 1903 ta 1914 yani nêzîkî 11 salan dike xebatek berdewam tund û dîj dijwar kir di vî warê netewî de lê mixabin 14 heyva 12 li 1914 li Mûsil hat şehîd kirinê. Dema Şêx Ebdulselam şehîd ket êdî Şêx Ehmed Birayê wî bû, jî wî 18 sal bû, evî hat ev şole dom kir û dest pê kir. Şoreşa Şêx Ehmed Barzanî jî li 1914 piştî Şêx Ebdulselamê birayê wî hatî şehîdkirin dest pê dike heta 1969 dişe ser heqa xwe. Temen 1914 jî temen hem têkoşîna gelê Kurd berdewam bûye hem jî bizavên Dijmin û dagîrkerên Kurdan jî ji bo navbirinê û bêdengkirinê û nehêlana gelê Kurd jî dom kiriye, berdewam kiriye digel vê şoreşê. Yanî du alî bûye. Aliyek şoreş û têkoşîna gelê Kurd, aliyek din jî bizavên welatên deverê ji bo nehêlana evê dengê bûye. Ev du alî, ev du têkoşîne jî ta îro jî ya berdewam e. Bes îro temen evê divê vê bêjîn. Îro cudayek mezin heye digel berî 20 sala û 30 sala divê mirov vê cudayiyê fehm bike. Temen me got 1945 an dema ku Partiyên Kurdistan çêbû Zanin me got 33an da 1933an da Şêx Ehmed û hizmanek yani hejmarek ji Barzaniyan xizan wan hat koçberî Tirkiya bûn li Şemdînan û Geverê akincî bûn. Piştî 33an Tirkiya dewleta Tirkiya ya wî çaxî ever radestî Iraqê kirin. Dema ku radestî Iraqê dike, Iraq jî wan dûr dixe li devera Barzan û deverê wan dibe başûrê Iraqê. Li 33an heta 43an Şêx Ehmed. Û kesên Barzanî, xêzanê Barzaniya li derve dimînin. Di 43an de yani her yek li deverekî bûye. Mela Mistefa xwe li Silêmanî bûye. Silêmaniyê li heyva heftan de em bijî tîrmeha 1943an de Barzanî şiya û karî bi alîkariya hindek têkoşer, hindek welatparêz û neteweparêzên gelê Kurd li Silêmaniyê rabike Silêmaniyê bi cih bêle û çû Rojhilatê Kurdistanê û dîsan zivirî hate Barzanê. Dema ku hatiye Barzanê jî me dest ne şer ne dest pê kir. Gote hikûmeta Iraqê, temen desthilatên ewî çaxê Iraqê, gotî bira ez Nûr Barzan im, ez dixwazim em danistandinan bikin, em rêkeftinekê çê bikin, ez naxwazim şer bikin berî danistandina, heger hûn mafê me bidin, we qebûl be, hûn razî bin, em razî ne danistandina bikin. Li ber hindê jî danistandinek çêbû, lê ev danistandine ji ber hindê bû da ku Iraq xwe xurt bike, xwe qayim bike û hêrişî ser Barzan bike. Ber vê çendê jî çiriya li roja du çiriya pêşîn an çiriya êkê heger em bêjîn sala 1943 an hikûmeta Iraqê hêrişî ser Barzan kir. Wê kem şer jî dest pê kir. Ev şere dom kir. Danistandanekirine hikûmetê êrişî dikir, êrişî xwe dikirin. Danistandin êriş, danistandin êriş dikirin. Lê li 1944 û 45 dîsan danistandin hane kirinê, rêkeftinek jî hate morkirinê. Min ev rêkeftina jî temen heft xalê wê hebûn li 1944ê. Lê dîsan mixabin hikûmeta Iraqê ev xale ne cîbecî kirin. Lê paş vegeriya û dîsan şer dest pê kir. Dema şer dest pê kiri, hikûmeta Iraqê bi alîkariya balafir û firokeyên Brîtanî dîsan hêrişeka geleka xurt û tund û tîj û dijwar îna ser Barzan, dîsan Barzanî neçar man koçberî Rojhilatê Kurdistanê bin. Dema ku çûye yani ez bawer im heyva Şubata 2045an çûne Rojhilatê Kurdistanê. Nizanin li Tirya Paşîn an bijîn heyva êk li 22 heyva êk 1946ê ew em bijînê Komara Kurdistan li Mehabad hat ragihandinê hat damezrandin. Barzanî û Mela Mistefa Merema min Mela Mistefa û ew kesên Barzanî ku gel dabûn û hindek gelek têkoşer û welatparêzên gelê Kurd ji li Başûr jî tevlî Barzaniya bibûn ji bo Rojhilatê Kurdistanê. Li wê rê dîsan bizavên xwe berdewam kir lê bizavên wan ne ji bo bizavên siyasî bûn li wê rê bizav bûn ji bo harîkarîkirin an piştgîrîkirin an palpiştîkirina Komara Kurdistan an Komara em jî li Mahabad ew hatî çêkirinê ku Qazî Mihemed jî serokê wê bû. Lê em zanin Komara Kurdistanê jî zor nevekişa qetiya Qazî Mihemed hat şehîdkirinê, hat li sêdaredan. Dîsan Barzanî, Şêx Ehmed Barzanî hindek dîsan naçar man bizivirin Iraqê. Mela Mistefa Barzanî û 500 kes digel de naçar bûn koçberî Yeketiya Sovyetistana berê bûn. Hûn dizanin jî 12 sala man li wêrê. Ev 12 salê ku Mela Mistefa Barzanî û hevalên wî de li Sovyetistanê bûn, Şêx Ehmed ket hebs û bendîxanan, girtîxanê. Yanî kete girtîxanê 12 salan dest û pê wî hatin zincîrkirin. Zincîr xistin dest û pê Şêx Ehmed û kurên wî, birazayên wî, birayên wî ew ê ku ne digel Barzanî çûye Sovyet. Ev 12 salan man girtî û hepsî. Piştî 12 salan em zanin şoreşek li Iraqê çi bû? Dibêjin şoreşa 14 tîrmeha 1958. Abdülkerim Qasim serkirdayetiya wê şoreşê dikir. Dema ku şoreşa melekî em bijîn melekî sîstema siyasî ya melekî li Iraqê herivî nema taben delîvek baş çêbû û Barzanî jî zivirîn hande Iraqê. Yani ez naçarim çek bilez baxim çünke renge demê me kêm be. Lê dîsan mîna her erebekî mirov nikare bêje hemî ereb. Bes dîrok wesa bû me xwe dike. Ew kesê ku li Bexdayê hatibe ser kursiya desthilatê, rêveberê rêveber bûye, sîstemê siyasî bi dest ve girtiye, dijminatiya Kurda kiriye. Îcar mirov nikare bêjî heme ereb lê me wisa dîtiye. Dîrok dîroka me jî li Başûr ev ê çendê xuya dike. Ew kes Abdülkerîm Qasim jî û Hizba Be's Abdurrahman Arif, Abdulselam Arif, piştra Sedam Husên, Ehmed Hesen Bekir ew û piştra jî me dît jî ez bawer nû baş guhdariya van goranê dikin. Çawa Elawî jî hat, Ceferî jî hat, Malikî jî hat, cenabê nûkem em Ebadî jî dibînîn heman fehma siyasî heye beramber gelê Kurd. Lê. Mîn Barzanî zivirîn, Şêx Ehmed li Besra girtîxanê hepsê derketin, hatin Barzan. Lê mixabin Ebdulkerîm Qasim jî an jî mirov bêje dewrûberên wî, dewrûdorên wî ku behsî bûn, şofînî bûn, fehma wan ya siyasî gelek ya netewî bû ya erebî bû. Yanî Ebdulkerîm Qasim jî neçar kir, mecbûr kir ku şere yanî şerê dijî gelê Kurd dest pê bike dîsan careke din. Ev e bû temen şoreş li 11 Îlûna 11 û şeşê temen şoreşa Îlûnê 11 nav û dengê wê heye 11 Îlûnê lê li şeşê heftê û şazdê Herêma Kurdistanê an Başûrê Kurdistanê firokên Iraqê hatin bimbarankirin gelek bimbaran xurt canekinê gelek xelk hat kuştinê zarok jin hatin kuştinê 11 Eylûlê dema Şoreşê eve dîtî biryar da êdî berxwedanê bike, ne hêrişî bikin. Tabii hûn eger Şoreşa Eylûlê bixwînin, dîroka wê bixwînin, êd şer jî gelê Kurd hêriş nekirine. Şoreşê gel, şerê gelê Kurd bes berxwedan bûye û xwe xwe parastiye, nek êriş nekirine. Şerekî jî em nabînîn, ez bawer im nêzîkî 61an heta 75an dema ku şoreş dom kir, Nêzîkî 40 şer çêbûne, 30-40 şerên mezin dom kirine, yek şer jî gelê Kurd êriş nekiriye. Yek şer gelê Kurd li Kurdistana Başûr em bêjîn êrişî ser hikûmetê nekirine. Tenê ew şerê ku tenê kirine berxwedan kirine, xwe parastine em bêjîn. Ben dîsan min got serokatiya vê şoreşê, serokatiya KDP Mela Mistefa Barzanî bûye. Barzanî jî hûn dizanin ez bêjim gelek caran li gelek cihan wextê mesela kes an serkirde û rêber bi navê welatê xwe dên nasînê bi navê netewê xwe dên nasînê lê Barzanî gelê Kurd Mela Mistefa dê nasînê. Yani tu biçe Ewropayê biçe her welatekî tu biçe dema tu dibêje ez Barzanî me an ez xelkê Barzan im tu zan tu çî tu ji kê hatî. Li bendê Barzanî guye nasname em bêjîn an em bêjîn guye klînîk an kar çêketa bilîta gelê Kurd li cîhanê. Ez bawer im mamosta Îsmaîl Beşîkçî kitabekî wî heye sala wê nayê bîra min dirsî. Ez bêjim dema ku dixwast nava xwe diktorayê hazir bike çû devereke Bakurê Kurdistanê gundekî pirs li xelkî dikirin. Digot nerê bira hûn kîjan xelkî baş dinasin? Atatürkê dinasin, Cemal Gusar temen heye Türkî wextê xwe kudeta jî kir Cemal Gusarî dinasin, Seîd Nûrsî nas dikin, Mela Mistefa nas dikin, kîjan hûn baş dinas dikin? Temen wêrê piraniya wan gotin em Mela Mistefa dinasin. Mela Mistefa ji di zanist an ilma siyaset an polîtîkê dibêjine du tişt hene, du tişt. Êk karîzma heye, karîzma û ya dike jî sombol heye, sîmbol û karîzma. Niho renge delîva me nîne em behsê karîzmayê bikin. Karîzma çi ye, mercê wê çi ne, pêwerê wê çi ne, çawa mirovek serkirde, rêberek dibe karîzma, çawa dibe sîmbol. Belê ez bawer im eger mirov nizanim hûn xwendevanê zanîngehê ne, kîjan we siyasetê dixwîne yan ne, eger ew ê siyasetê dixwîne, xwendibe di wêrê de heye, di warê siyasetê de karîzma heye, dizanin karîzma çi ye û pêwerê çi ne, mercê wê çi ne, şertê wê çi ne, mirovek bibe karîzma. Erê her kesek dibe, dişê dikare bibe karîzma. Ez û tu dikarî bijîne karîzma, nikem ne karîzma ne. Ya ew nizam xwe dizane. Bes ne karîzma. Çünke mercê wê qurs hene, şertê wê mezin hene. Û hindek kes karîzma ne, lê bi tenê karîzma ne. Hindek kes ne karîzma ne, sîmbola netewê xwe ne, nîşana gelê xwe ne. Lê Mela Mistefa, eger em jiyana Mela Mistefa bixwînîn, Mela Mistefa Barzanî hem sîmbol bû, sîmbola gelê xwe bû, sîmbola netewa xwe bû, hem jî karîzma bû. Ev jî tiştek mezin e, ji her kesî re nayê, rastî nayê. Li bendê dîsan dibêjin xwendina Mela Mistefa Barzanî tiştekî fer em dibêjin. Mela Mistefa Barzanî ye her serkirde, her rêberek, her berxwedanek, her têkoşînek ku gelê Kurd kirdibe divê em bizanîn. Nezanîn qisûriyek mezin e. Kes jî me efû nake. Rastî yani ez bêjim gunehek mezin e. Mirov dîroka gelê xwe nezane. Tu gelek be, gelê te bindest be, axa te parçe parçe be, têkoşîna te dom bike, lê tu dîroka xwe vê têkoşînê nezane. Rastî gunehek mezin e. Divê em vê dîrokê bizanibin. Divê em vê tarîxê bizanibin bi hindê ku em bikarin berê xwe bidin sibehê. Eger em dîroka xwe nezanin, em nizanin sibehê em çi bikin. Berê çendê ben ez rastî. Çunke welew mijar gelek zor in. Tişt zor e lê wextê me mixabin kurt e, wextê me tune ye. Ez naxwazim wextê we jî bigirim, we jî zehmetê ji we re çêbikim. Lê hemen min got ev e bi tenê çawa em bêjin ev Derya Marmar heye, Derya Îje heye. Ev e diloka tenê bû, ev e li wê têkoşîna gelê Kurd ku li Başûr dest pê kiri. Em piştî ku 75 me got gelek dibêjin Kurd Şoreşa Îlûnê faşil bû an şikest, şikest. Bira em eger dîsan bêjim ev jî mijarek cuda ye. Lê şoreş, şoreşa Îlûnê ne şikest, şikand. Du tiştê cuda ne. Ê êk bişke, feşelê bîne an serketinê neyne û êk jî bişkîne. Du tiştê cuda ne. Nûke mesela ez tu dixwazî karekî bikey. Eger tu bi xwe bi xwe serketinê neyînî taben dikare bêjin bira tu şikestî. Xetayê te ye, guneha te ye. Bes eger ne xetayê te bin, ez ez delîlê nedem ji te re, ji te re arîşa çê bikem, problema çê bikem, te bişkînim, hingî ne guneha te ye. Ne guneha te ye. Guneha min e min tu şikandî, nek tu şikestî. Şoreşa Îlûnê jî eger em bixwînîn, sedemê wê şikan, hate şikandinê. Taben bo zanîna we şoreşa Îlûn dema şikestî, taben quweta wê ya esker leşkerî geleke zêde bû. Hemî jî dizanin. Zêde bû. Ne neheya yanî ji di warê leşkerî de neşikest şoreşa Eylûlê. Di warê civakî de neşikest. Di warê ekonomî de neşikest. Lê di warê siyasî de şikand. Çawa şikand? Ew rêketina ku di dîrokê de dibêjinê rêketina Cezayirê ve El Cezayir şeşî Adara 1975 an de. Ew rêketin çêbû, rêketineke mezin bû, hûn zanin. Amerîka tê de pişikdar bû, Amerîka bizavê wê hebû, Tirkiye bizavê wê hebû, Îran tê de hebû, Iraq bû, Sûriya bû, Misirê dewrê wê hebû, Cezayir dewrê wê hebû. Ê baba ev hemî dewlete dewrê wan hebû, bi hindê ku ev rêketine çêkir û şoreşa Eylûlê şikandin. Û eger hûn bîrhatinên nekit Kurda, ez nabêjim Kurda, çunke eger Kurd be dibêje baba ev e ev e Kurd e, bi hindê jî rastiya nabêje. Lê bîrhatinên Ereba bixwînin. Ereba bixwînin û wî çaxî wezîrê karê derve Amerîka em zanîn gelekî navûdeng bû Kissinger. Kissinger gelekî navûdeng bû. Nizam kî we bîrhatinên Kissingerê xwendine. Bîrhatinên Kissingerê bixwînin û yê behsiya li wî çaxî ew ku dewr rolê wan heye, bandora wan heye ji siyaseta Iraqê da bîrhatinên bixwînin dizanin erê gelo şoreşa Eylûlê şikest an hat şikandinê. Du çêlek zane. Bendê taben ev jî dîsan bê nayê mijarek dûr û dirêj, mijarek mezin, mijarek berfireh tu nikare ev hemê mijaran behs bike. Eger ez tenê ji we re nimûnekê bêjim. Baş e eger şoreşek bişkê, xwe bişkê, ne kes bişkêne. Hûn dizanin şoreşa Gulan, şoreşa Gulanê navûdeng e. Şoreşa Gulan, taben şoreşa Îlûnê, min got şeşî Adara 1975ê hat şikandinê. Li deh roja deh heyva 12 1975ê eynî dî çend heyv meheka pêşmerge dîsan daketin Başûrê Kurdistanê daketin. Û li 26ê heyva pênc meha Gulan em bêjinî şoreşa Gulanê navê wê ye 26ê heyva pênc 1976ê dîsan şoreşa Gulanê dest pê kir. Baş e pirsyar ev enê ev pirsê mirov bike. Em ê pirsê bike û li dû bersiva wê jî bigere. Erê gelo şoreşa Pişke a dikare çend meha da dest bi bike carek din. An hizbek siyasî ye, eger em bêjîn, em wesa bêjîn. Benge dijminê me wesa nivîsan dibin, wesa bibêjin, wesa azê bikin. KDP an Barzanî an Barzanî şikest in. Baş e ez pirsyar dikim. Eger hizbek siyasî mîna KDP hatiba şikandinê, şikest diba, nek şikand. Eger hatiba şikestin, xwe bi xwe xwe şikandiba, bi xwe şikestiba, erê dikarî pênc meha şoreşek din dîsan dest pê bike? Nikarî. Ev zehmet e. Lê şoreşa Guran dema dest pê kir, ev çende ev rastiya xwe ya kir ku şoreşa Eylûl hat şikandinê ne şikestibe. Hat şikandinê. Min got dîsan bêm. Yanî bîrhatinên serkirdên Ereba, yên Behsiya, yên hikûmeta Iraqê wî çaxî ku dewr û bandora wan di dirêjkirina biryarê de hebû, bixwînin dîsan. Di gel de bîreweriyên Kissinger jî eger bixwînin xuya dibe ku Şoreşa Eylûlê çawa hat şikandinê, nek şikestin. Dema ku 76 Şoreşa Gulan dest pê kir, hemen şer dest pê kir, şoreş germ bû, berdewam bû. 76 hûn dizanin dîsan 1991an raperîna gelê me çêbû li Başûrê Kurdistanê. Azadiya gelê Kurd li heyvastê meha Adarê heyvasteya 91ê dîsan gelê Kurd li Başûr raperînek mezin ya tevahî li hemî bajêra Zaxo heta Xaneqîn çêkir. Kurdistan rizgar bû, azad bû. Hemen dema Kurdistan rizgar bû, hûn dizanin gelê Kurd Başûr ji xebata çiya an em bêjin xebata şoreşgerî hat veguhastinê bo xebateka sivîl an medenî an kî jî ya nav bajêran. Li bendê dîsan ev jî fer bû, dîsan şêwazek an rengek nû bêt berçavkirinê, bêt wergirtinê, biryarek nû bêt danê da ku yanî çunke hizbên siyasî em bêjîn, partiyên siyasî ben piştî 75 gelek partiyên siyasî çêbûn başûr. Lê ev qonaxa, qonaxa piştî 91an eger em hesab bikin, ne qonaxa şoreşa çekdarî bû, ne şoreşgerî bû. Gelê Kurd pêdivî û mihtacê xebatek medenî, sivîl, ya qanûnî û yasayî û destûrî bû. Diviya di çarçovê destûrê de xebata xwe dom bike. Li ber vê çendê jî li heyva Adar 91an de êkem kes, kesê herê êkemîn ku behsa hilbijardina kir de Cenabê Kak Mesûd Barzanî bû. Gotî divê xebata şoreşgerî em bihêlîn, xebata medenî, xebata destûrî dest pê bikin, xebatek serdemiyane û ya baş ya pêşketî. Ber jî ber vê çendî jî Cenabê Serok Barzanî li bajêrê Koyê dema wetara xwe pêşkêş dikir, pêşniyar kir, daxwaz kir hilbijardin li Herêma Kurdistanê an Başûrê Kurdistanê werin kirinê. Ber vê çendê jî li 19 heyva 5 hilbijardinên êkê hatin kirinê û Perlemanê Kurdistanê hat damezrandinê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê kabîna êkemîn hat avakirinê, qonaxa gelek baş bû. Û ev xebata jî dom dikir heta 2003 an de dema ku Emrîka hatî Sedam nehêlay, qonaxek din nû berdem gelê Kurd vebû. Ev xebatê tam berdewam kir, hilbijardin hatine kirinê, gelê Kurd çû Bexda hukm wergirt, postê wezîran wergirtin, serokkomar wergirtin, yanî cêgirên şalyarên derve ev wergirtin, ta îro jî berdewam e. Divê qisa dûmahî ez bikim, dîsan bêjim, renge mesela ew ê ke xwendevan an her roşenbîrek, hizirvanek, ew kesê ku bêjim çawa gorîna dixwaze gorîna binêre, vexwendinê bo gorîna hebe, heyekî warê xwe heye. Ez nabêjim rojnamevanek, rojnamevan bêguman divê rojnamevan wisa bes. Ez bêjim em wekû gelê Kurd vê qonaxê de divê em tiştek bîr nekin. Dîsan dibêjim di siyasetê de tiştek din heye. Dibêjinê jeopolitik, jeopolitik an jeostratejî. Bandora jeopolitikî jî gelek heye li ser hemî rûdana, li ser hemî gorîna. Jeopolitik bandor û karîgeriya wê mezin heye li ser biryarên siyasî. Hûn dizanin jeopolitika me wekû Kurd jî gelek xirab e. Zordariya mezin ku li me hatiye kirinê ev coğrafî an jeosiyasî, jeostratejîk an jî jeopolitika me gelek xirab e. Gelek xirab ketiye. Îro hûn dizanin Rojhilata Navîn çawa me got rêkeftinama Sykes-Picot hebû li 1916 em piştî 5-6 mehê dî wê bibe 100 sal ser rêkeftina Sykes-Picot derbas bibe. Yanî 16 heyva 5 2016 100 salê temam bi ser rêketina Sykes-Picot de derbas dibe. Lê min bawer em hûn jî guhdarî û nêrînê dikin ser van rûdana. Dîsan em wesa hizir dikin, ev em ne, ev ev siyasî, ev şehreza wesa dinêrin, wesa dibînin, dîsan Rojhilata Navîn dihê guhartinê. Xerîta wê ya siyasî dihê guhartinê. Ev tuxîbê ku çêbûne, ev sinûrên siyasî, ev tuxîbê siyasî ku hey, ev sed sale dom dikin, xelk wesa hizir dike hindek ev şehreza dibêjin ev xerîte were guharînê. û ev sinûre jî carek din bên rakirinê, ser li nû bên dariştinê. Ewa bû me gelek muhîm e gelê Kurd, ez dibêjim divê Kurd gelek gelek hişyar be. Eger yê hişyar nebe, dîsan mîna 1514, 1916 gelek delîve çêbûne. Gelek delîve çêbûne, Kurda hindek Kurda ji destê xwe dane, hindek jî dijminê me nehêlane. Lê ez bawer im ev delîve ku niho çêbûye, ev guherînên nû ku niho çêdibin, eger Kurd aqil nebe, zana nebe, şareza nebe, dîsan dê mixabin dûr nîne ev delîve ji destê Kurda derbikeve. Ji destê me jî derbikeve ne dûr e. 50 salê din, 100 salê din kengê guherînek wisa çêdibe. Lê berindê em eger divê doz û hişyar bî, hişyariya me hebe, em bizanîn çawa serederiyê digel van gorîna bikin, serederiyê digel van ew tiştên ku dihên goraniyê digel vên hêzên mezin ê dewrî hûn dizanin vê vê Rojhilata Navîn yanî em bijîn pirsek agir e. Hemî deverên Rojhilata Naverast agir e. Hemî agir e. Ji ew kes nasoje ew ê ku hişyar be. Divêt em hişyar bîn da ku ev agire me nesoje carek din. Îja em dîsan bijîn ax me nezanî nizan destê me derket çike dîsan peşêmanî feydê me nake. Niha jî hûn dizanin li vê deverê çi rû dide, gorankarî çawa ne, berev kê ve diçin. Divê Kurdî yanî em gelek em dîsan gelek dirêj ke divê qisûra min nenebin. Lê mixabin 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 Kurd xwe Kurd xwe jî sedemek mezin bûne ji bo ku ne serkevin. Rastî yanî sedemek gelek gelek mezin, bandorek mezin, gelek mezin Kurda jî li ser xwe hebûye. Em hêvî dixwazîn, hêvî dikin ev sedeme em nehêlîn. Dîsan bêjim, eger êk mirov bişkêne gileyê nayê kirinê. Bes gileyê mezin wî çaxî tê kirinê dema mirov xwe xwe bişkêne. Mirov fehm neke yan nezanibe çawa serederiye digel van gorîna bike hingî ji em dê çi bêjîne xwe. Min gelek dirêj kir, min serê we jî îşand, dîsan bo min ji min re şerefek mezin e. Ez gelek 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 keyfxweş im îro di xizmeta we de me, di xizmeta we xwendevanên hêja, xwendevanên ezîz de me, di xizmeta mamostayê gelekê mezin mamosta Îsmaîl Bişkî jî de me. Rastî jî divê em hemî qedr û qîmetê wê bizanibin, rêza wê bizanibin. Çunke em rêzê dema li kesatiyên mîna mamosta Îsmaîl Bişîçî digirin ne ji bo ye wekû kesek. Em rêzê li hizrawiya mirovî digirin. Hizrawiya mirovî ji bo me gelekî giring e. Eger ne hizra mirovî ba, renge niha ew jî li vir neba, li vir neba. Me nas jî nekiriba. Lê îro hebûna mamosta lêre tiştek gelekî mezin e. Mamosta İbrahim Gurbuz jî bi rastî ez gelek gelek spasiya wî dikim. Spasiya hemî endam û rêveberên Weqfa Mamosta İsmail Beşikçi dikim. Dîsa birayê min xweş Kak Bedel Burselî şolekê wî çî bû li Enqereyê hazir nîne. Min dixwast ew jî hazir ba. Ez nikarim bi rastî çi bêjim çünke ez hinde keyfxweş im îro di huzûra we de di xizmeta we de me. Hêviya min jî ew e min karî tiştekî bigehînim we. Bica hin nizanim li axiftinê min we fehm kir, fehm nekir, çend fehm kiriye, hîdarim we fehm kir be. Min bizavkiriye kurmancî baxim, îca hîdarim min şabî tiştekî bigehînim we. Gelek gelek spas, sax bin, serketî bin, her karî hûn dikin, her cî kin, kar dikin, lê dîroka gelê xwe jî ji bîr nekin. Zor spas. Belê em jî spasiya xwe ji mamoste re pêşkêş dikin. Heval yên ku dixwazin vê babetê de derheqê vê ewdiyê de yên ku pirsên wî hebin dikarin ji mamoste pirsên xwe bikin. Lê dikin bawayî dikin ji ber ku dema me melûm e hindik e dikine. Kerem Ez bo axaftina gelek spas dikim. Tabii ve ser dîrokê qise kir. Dîroka Mele Mustafa Barzanî ve behs kir. Dilê me de jî em wî zanin, hurmet dikin. Dayê wî ya Kek Mesûd Barzanî her dem dibêje em bira xwe jî naxwazin pir em kêfxweş dibin. Lê belê dîrok hinkî wextê dîroknas behs dike hinkî reklam jî dike. Pratîk ya îro ye. Ez ninga îro doktor im, ez bêjim min 10 sal berê ha kir ha kir ne qîmet e. Nexweşek hate ba min, min rind li wî nenêrî xêra min nemaye. Ninga îro îro da mesela ez dibihêm. Çar heb wezaretê Goran ji ekê görevê hatiye hilberdan. Yanî eva qîmeta şoreşa Mele Mustafa Barzanî kêm nake. Yanî qîmeta Mesûd Barzanî ber çavê min hember bira yanî hember birakujiyê qîmeta wî ya kêm nake. Ema pirsgirêk heye başûr de. Pirsgirêk heye ew serokê meclisê göreva wî ya nabinê. Nêçîrvan Barzanî derket gotê me ew ji görevê hildane. Welat ne welatê kesekî ye. Yanî niha hinkî hinkê kes hene mîna olîgarşîkî çend heb ji bo pera xwe Kurdistanê kirêxist. Em bi serkeftina serxwebûna welatê Başûr rûmeta me ye. Ema demokrasî, problema demokrasiyê heye. Ku îşî derneketa Başûr Rojava dixeniqa. Îşî derket biratiya me zêde bû. Yanî Mesûd Barzanî û îşî nebiya rewşa me pir xerab bû. Yanî em dixwazin demokrasî, problema demokrasiyê hê li Başûr mezin e, pêşmerge cuda cuda ne. Ez ji yekî guhdar dikim dibêje ji bo pêşmerge, pêşmerge meaşê wan hene. Ji bo pêşmerge hildayînê sîvîl, sîstema sîvîl, memûra hildayînê dibê ewa goran bi zora xikevê. Yekê din jî dibêjin du sê meh berê 42 hew fermandarê pêşmerga namek nivîsî. Gotê em em li cephê îşê bira em cephê parve dikin, siyasetmedar jî para pere parve dikin hê jî li hevdî nakin. Hûn xebera we ji vê yekê heye muxtira. Tiştek ez pir kêfxweş bûm. Yanî ez min got dilê min dixwaze ev pirsgirêk hebe pêşmerge li cephê îşê dira şer dikin carkî hinekî darbekê piçûk bikin ez ê bijim bijîm. Yanî te nizam merema min fehm kir fehm nekir. Gelek baş. Hûne min got min serî de jî çek em jî hindê da ku mixabin gelek caran Kurd bi xwe sedema xwe bîne. Gelek caran, gelek caran em bi xwe sedema xwe bîne. Lê divê em çekî bizanin bi Tirkiyan. Taben tu jî ez bawerim fehm dike cenabê te. Fehma siyasiya Kal Mesûd. Têgihiştina wî bo pirsên demokrasiyê, bo bo azadiya welatî tu dane çi qasî ye. Em fehm dikin. Lê divê em em wekû Kurd em tiştekî bizanibin. Îro gelê Kurd du xebatan dom dike. Du xebatî wî hene, du xebat. Xebatek demokrasî, demokratîk û xebatek neteweyî. درست e. Cudayiya gelek mezin e. Dema ku bi tenê te xebata te xebatek demokratî be diyar e. Destûrê wê heye, divê nizam çi bin, şertê wê hebin, hilbijartin hebin, eve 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 diyar e. Eve yek. Bes dema tu xebatên netewatî jî dom dikey, tu têkoşîna netewî jî dom dikey, tu bixwaze û nexwaze, tu bixwaze û nexwaze, çünke tenê problema me ne demokrasî ye. Wekû Kurd ez bijim. Di Rojhilata Navîn de pirsgirêka gelê Kurd pirsgirêkek demokratî û neteweyî ye. Dema ku tu xebatek siyasî jî dom dikey, xebatek netewî dom dikey, berdewamî dide, him dirêj dirêj dikey, mirov bixwaze û nexwaze diktor, hindek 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 bingehên demokratiyê tê binpêkirin. Ev tiştek normal hê ne destê me de. Ev ê. Nimûneyek ji te bînim. Em mesela Fransa, Belçîka, welatên demokratî ne erê. Em 1789 li Fransa şoreş çêbûye. Şoreşa azadiyê û demokratiyê ve mafê mirovan taban 1789 û Belçîka an Swîd, Swîd jî Swîd yani dewletek û welatek here here pêşketiye di warê demokrasiyê û mafê mirovan de. Dizane Swîd îro Belçîka îşev çi birya derê xistin. Zane? Biryayê derse gotî bira hani çi qanûnek nîne. Ev tiştê ku gelek bûne girîngiya wê heye, mezinatiya wê, qîmeta wê heye, tenahiya welat ye. Min bu çi ev ez vê çi dibêjim. Merema min ne ji me re xwe dûr kevim ne an rabikim. Belê merema min ew e dema asayişa netewî em dijîn an ewlehiya netewî, tenahiya netewî dikeve metirsiyê tu hinek tiştan binpê dikey. Fransa min got. 1789 şoreş çêbe di Fransa de. 1789. Tabii dizanin Fransa tişt yani wekî bêjin qanûna wê heye, mehkemê wê hene, xelk nayê girtinê bê mehkemê, bê destûr xelk nayê girtinê. Hollande serokê Fransa gotê polîsên welat dewletê an destsaziyên ewlekariya Fransa dikarin bê dadgehan, bê hekeman, bê destûrê xelkî binçav bikin, bigirin. Melema min dema ku Fransa wê biryarê dide, erê gelo em Rojhilata Navîn divê çi bikin? Melem, li ev problema cenabê te behs kir, rast e, tiştekî ez bêjim de problem e, li başûr li başûr çêbûye, xoziya neçêbiba, diviya neçêbiba jî, diviya, bes dîsan Sedemê wê hebû. Min got Kak Mesûd niho dîsan du du waciban du têkoşînan berdewam dike. Xebata demokratî ye ya de jî xebata neteweyî ye. Diktor ya dike cenabê te baş fehm dike. Rojhilata Navîn dê dê guhartinê. Dê guhartinê. Ez bêjim di kawidanên berteng di rojên nexweş de jî her miletekî pêwîstiya wê an pêtiviya wê bi serkirdên mezin, serkirdên lêhatî hene. Demokratî ez behs kem Roosevelt, Roosevelt serokê Amerîka bû ma ne? Serokê Amerîka bû Roosevelt. Çünkü li ber ku kawdanên Amerîka nexweş ketin, rojên berteng ketine pêş Amerîka, Roosevelt du ca, sê ca, çar ca bûye serok komarê Amerîka. Kursî nehêla. Merema min çi ye kursî nehêlanê? Dîsa em bêjim, merem ne ew e em bêjin bila divê îla Kak Mesûd serokê herêmê bê. Ne. Min got, cara yekemîn û kesê yekemîn ku behsa hilbijartina kirî Kak Mesûd bû. Hemî dinya jî şahid e baweriya Kak Mesûd, fehma wî ya siyasî û demokratî çiqas ye. Lê ev qonaxe em dibêjîn, em dibînîn gelê Kurd pêdiviya serkirdekê mîna Kak Mesûd e. Wendê ku li van kawdana derbas bibe. Vîca nû jî bizav hene. Hemin bizavê Kak Mesûd berdewam in, Xanê Çîvan jî berdewam in. Bo bo çareserkirin û nehêlana vê problemê tiştek ez bidim nexweş e. Yani hem nexweş e. Bo me nexweş e wekî Kurd, bo bo derve jî nexweş e. Bandora wê heye. Yani dîsa ez dîsa dubare dikim. Tiştê ku gelê Kurd dîrokê de ne Yeketiya neteweyî be mixabin. Mixabin mixabin yeketiya neteweyî Kurda hemî tişte bûne. Bes eve nebe. Eve jî serokkanî an ji derê hemî şekê. Pêşî spas bo mamoste Reşîd Mela Elî û spas bo Weqfa Beşîkçî ku ev semîner li dar xist. Du sê pirsên min hene piçûk piçûk lê pêşî ez dixwazim bo çend gotinên Doktor Mehmûd Dan tiştan bibêjim. Ez ê dirêj nekim. A yekem yani ev bûyerên ku Silêmaniyê hatin kirin pê re însanên sivîl hatin kuştin, mirin. Biroyên PDK hatin şewitandin, hatin xerakirin, wêrankirin. Wexta ku em li Başûrê Kurdistanê dinêrin li vir ji dûr em dibêjin qey Başûrê Kurdistanê welatek serbixwe ye. Lê divê em bizanibin ku Başûrê Kurdistanê di bin tundûtûjiya û metirsiya DAIŞ'ê de ye hîn. Yanî hêza Başûrê Kurdistanê tune ye ku bi temamî tenê bi hêza xwe, bi qeweta xwe karibe bi wan re şer bike. Me wexta ku Şingal hat bidestxistin ji aliyê DAIŞ'ê ve hat îşxalkirin, me rewşa Başûrê Kurdistanê dît. Lewma ev pirsgirêkên navxweyî lazim e ku bi awayek bi raya min di nav dunikê de ez ê bibêjim bi awayek sert dibe bên seknandir. Yanî ji bo ku meaş nayên dayîn em ê buroyên PDK'ê bişewitînin ne mafek demokratîk. Sivîlkuştin ne mafek demokratîk. Îro li Fransayê rewşa neasayî bi qasî sê meh hat dirêjkirin. Ji ber çi? Muxtiraya ku te cenabê Doktor Mehmûd wek muxtira bi nav kir ne tiştek baş e. Pêşmerge bi raya min, fikra min ev e divê pêşmergetiya xwe bike ku li Şingalê kir. Fikra te an rind kirine, zaf rind kirine. Ez jî ez Ew tiştekî pîroz e, ser îş xwe. Ya min bira nîqaş çê nebe di navbera me de ez jî fikra Dema me jî hindik e fikra te jî gelekî geran giranbuha ye. Esker leşkerê Kurdistanê divê tenê leşkeriya xwe bike. Karê wî ne siyaset e. Karê leşkerê Kurdistanê, karê pêşmergeyê Kurdistanê. Ez derbasî pirsê xwe bibim. Cenabê te avakirina damezrandina PDK'ê weka piştî encama şerê duyem 45a destnîşan kir. Gelo çûna General Mele Mistefa Berzanî a Mehabadê ba Qadî Mihemed lewra bi qasî ku ez dizanim Partî Demokratî Kurdistanî Rojhilat ji xwe hebû. Gelo li wir ev fikir çênebû yanî bandora Partî Demokratî Kurdistanî Rojhilat li General Mele Mistefa Berzanî ev bandor çênekir yek ev. A duyem jî yanî meqala dîroka Barzaniyan tevgera wan kir mamoste Beşikçî li vir e û bi Kurda tim di gotarên xwe de kitêbê xwe de vê dide zanîn. Li ba Kurda dîrok tenê zanînek e. Zanîneke sar e wek kronolojiyek derbas dibe. Bîrewerek, bîreweriyek dîrokî çênabe di nav Kurda de. Gelo heta niha 131 sal cihê peznê ye ku meriv bibêje tiştek wiha çêbûye. Lê çima gelo Kurd yanî ya jî em bêjin Barzanî, tevgera Barzaniya 131 sala da çima nikaribiye welatek serbixwe ava bike? Helbet sedemê wê hebin ez ê tenê di vir de vê binxêz bikim. Gelo ji van sedeman yek jê dibe ku terîqet û şêx û melatî be. Çimkî wexta ku welatên din, netewên din wê hesta netewbûnê tamijîne ji împeratoriyan veqetiyane, hinek melayên xwe guhertine, wan şandine derve û ji wan rewşenbîr û mamosteyan derxistine. Di nav Kurdan de tiştek wiha çênebe. Gelo di vê mijarê de ew daxwazên Şeyh Ebdulselam ê ku 1970 de ji Osmaniya xwestiye. Îro em li Bakurê Kurdistanê hîn negihîştine wan encaman. Bi raya te tesîra terîqetbûnê a şehîdî û melatiyê li ber bi destnexistina serxwebûna Kurdistanê çi tesîr kiriye? Gelek spas. Ya yekemîn tamam dema ku Mela Mustafa û hevalê wî çûne Rojhilatê Kurdistanê rast e Hizba Demokrata Kurdistana Îranê hebû û peywendiya xurt jî navbera Barzanî Nemir û wê hizbê hebû. Lê çi dibe ne min got kak navê cenabê te? Hamid. Kak Hamid. Keke Hamid. Min got xwe tamam Barzanî Nemir bû, Mîr Hac bû, Hemze Abdullah bû, Mehmûd Xoşnav bû, Ezet Abdulezîz bû. Ev komeka roşenbîr û welatparêzên gelê Kurd bûn ku tevî Barzanî bûn ji bo Rojhilat. Ev jî hisir kir, temir rast e Hizba Demokrata Kurdistana Îranê hebû. Lê li gor fehma siyasî ya Barzanî divê Başûrê Kurdistanê jî hizbek xwedî derkeve, hizbek bê damezrandinê. Ev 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 hizre, ev fehme, ev têgihiştine, ev fehma siyasî li devan çêbû, ev hizba te çêkirinê. Ya din cenabê te dema gote erê gelo sedemên serneketin an diristnebûn an diristnekirina dewletek serbixwe piştî 131 sala sedem çi ne an sedemên olî ne bi dîna min li gor dîna min ne. Çunke min got cudahiyek navbera Barzan û cihên din dînî cenabê te dizane gelek tekiyayê me hene, li gelek ciha tekiya hene. Li Bakur hene, li Başûr hene, li Rojhilat hene. Tekiyayê dînî gelek zor in. Lê tenê tekiya yekemîn ku derket hizra netewî tê de tê belavkirinê tekiya Barzan bû. Min di ser de jî got ferqek mezin beyna Barzan û tekiya Barzan û tekiyên din an mirovên din yê olî yê dînê gelê Kurd ev e bû mirovên din yani kêmtir pirsên netewî diarizandin, behs dikirin. Lê di Barzan de min got dîn rast e yani karê dînî jî dikir. Lê pirsa netewî di pêşê xistin. Pêşê xist. Lê min tiştek nivîsandiye Kak Hamid li bo vê çendê. Zane sedemê wê min behsê tiştek kir. Min got carê berî her tiştî insan dibin yeketiya netewî, nebûna yeketiya netewî, nebûna wê ez bêjim sedema her mezin Kurd ser neketine. Tu şiirê nizam tu bêguman ez bawer im te hozanên Ehmedê Xanî xwendine. Tu xwînî ma ne? 1500 an enî çerxê çend e şeyane hefteyane 16 14 1500 an wê qasî ewî gotiye gotiye ger dê hebûye me îtîfaqek vê kira bikiriya me înqiyadek Rom û Ereb û Ecem bi temamî hemiyan ji me re dikir xulamî. Tekmîl dikir me dîn û dewlet, tehsîl dikir me ilm û dewlet. Enî ilm û hikmet. Evê min qasî jî ev kêşe problema hebûne. Û sedemê xwe hene. Min got sedemê siyasî hene, sedemê civakî hene, sedemê çandî hene, sedemê ekonomî hene, sedemê coğrafî hene, sedemê enî gelek sedem hene ku Kurd nikarîne dewleta xwe netewî çêbikin. Îro Herêma Kurdistanê enî em bêjîn rast e enî herêmek e lê peywendiyên dewleta re mîna dewletekî ne. Mîna dewletekî ne. Îro enî ev problemên axir min nebî ez behsê hemî tiştên wê bikim çike mijarê me dibinê temam e û dem jî nemaye. Lê ew em doxbarîn bo ew rûdanên ku Silêmanî çêbûne. Rastî nexweş bû. Ez dizane vê gavê Herêma Kurdistanê çend problem hene. Problemek ekonomiye, aborî ye. Taben li heyva du an meha Şewatê 2014 hikûmeta Iraqê perê Kurdistanê biriye, node. Node. Min dizanin ew koçberên ku dên çine welatan nû bira Ewropa ew pêşketina ku wan hey ew ew dibêjin bira barê me gelek giran e koçber em nikarin îdara wan bikin. Niho milyonek û 700,000 koçber li Herêma Kurdistanê hene. Li gorî raportên Netewên Yekbûyî saziyên derve NGO ew dibêjinê her mehê her koçberek 273 dolara mesrûfatî wî heye. Ci tu hesab bike bira. Herêma Kurdistanê herêmek e. Hemî 5 milyon e. Milyonek û 700,000 koçber nav de hene. Û ev Daeş Daeş ke hat ew dîsa Daeş çawa hat, bo çi hat, ama kê ina kê gotî here ev mijarek din e ne babetê me. Lê em dîsan me hîvî an me hîvî gelê xwe ye, gelê me, gelê Kurd gelekî zîndî ye, gelekî sax e, xwedî bawereke bihêz e. Em bawerîn dê bikare mefayê ji van gorîna wer bigire ev ku Rojhilata Navîn da çêbe. Rojhilata Navîn dema dêjim min got ne bû me agir e. Berî 15-20 rojan min ez bawerim heyvekê bû. Davutoğlu got Tirkiye di nava agira dixebite, di nava agir de. Tirkiye dewlet be di nava agira de bî. Edî em kawdanê me dibî çawa be. Ben dê enî nû jî min dema dî jî got bizav berdewam in ji bo çareserkirin û çareser ev ki nehêlan ev problemên ku Herêma Kurdistanê. Belê. Belê kin dema me gelek dirêj bû. Seyda Kiratna Cenab-ı Hak ez xwendevanim li Stenbolê ji Sirûcê me. Pirsek me ser Bakur e lê belê girêdayî Başûrê jî. Kesekî ew heye yanî heval û hogirê PKK heval û hogirê Öcalan bû berê de Yalçın Küçük doza Ergenekonê de hate girtin niha berdayî derveyê. Tiştek wisa got got me PKK ji bo çi ava kir? Ji ber ku yanî ew bijarane êdî yanî berabera bûne ji bo yanî divên işte Öcalan yani zilamê wî tê ye. Yani divê çi me PKK ji bo ku ev tevgera ku li Başûrê Kurdistanê yê serxwebûnxwaz yê axparêzî ji bo ku axê bistîne ji bo ku ev tevgera yanî neyê Bakurê Kurdistanê me PKK ava kir û PKK me ji bo vî damezrand. Ji ber yanî em gelek zanin ku yanî PKK bi xwe jî yanî ala rengîn wek ala Kurdistanê nabîne, wek ala netewiya Kurd nabîne. Divê ala Barzanî ye. Em viyayî zanin ku ew ala rengîn dema Cemiyeta Hêviyê hatiyê em bên şikla wî dawî hatî danîn û yê ku ev şikla dayî jî Bakurê Kurdistanê ne. Yani em dikarin ji ber yani ser vê mijarê çi bêjin? Ev mijara rast e. Yani PKK rê ber wî girt. Yani tevgera Barzanî yê ku serxwebûnxwaz were Bakurê Kurdistanê. Zaman çawa me tamam me min got ser car jî min got ez nûke jî bêjim me bawerî bi xebat bi têkoşîn. Bi berxwedan, bi xwîna gelê xwe her ku be, her cihekî be. Bakur be, başûr be, rojhelat be, rojava be. Me me bawerî bi heye ev e yek. Û em dizanin jî ev tixûbên ku hatine çêkirin ev sinûr e. Ev e jî bi xurtî ji me re çêkirine, xurtî. Baweriya me va sinûra jî nîne. Ev e du. Û sêyemîn jî, sisyan jî ez dizanim rojek bê gelê Kurd dê heser bikeve. Lê digel van sê xalên ku min behs kiri, dibe em bizanibin Bakurê Kurdistanê, Rojhelatê Kurdistanê, Rojava û Başûr her yekê rewşa xwe yê xas heye, rewşek diyarkirî heye. Divê dibe em van rewşa berçav bigirin, divê werin berçav wergirtin. Eger em rewşa parçeyên Kurdistanê berçav nekin, em ê zererê bikin. Her yek rewşa xwe ye. Min gelek car jî ez dibêjim, gelek birader jî me ev behse kiriye. Bira renge nêrîna we li Bakur tiştek cuda be ji bo êre. Lê nêrîna me jî li Başûr renge tiştek din be. Lê em tiştek divê wek êk bîn. Baweriya me bê dozê. Divê hev bişik bîn. Besa din em dibêjin bira rewşa nuhe ne rewşa Bakur mîna Başûr e, ne Başûr mîna Rojava ye û ne her sêka jî mîna Rojavanî ne. Enê Rojhelat ev. Rojhelat. Her yekê rewşa wê ya cuda heye. Her yekê rewşa wê ya tenê heye. Divê ev rewşe werin berçavkirin, werin berçavwergirtin da ku em bizanin serederiyê an bikarin serederiyê digel van rûdanan bikin. Eger ev rewşe neyên berçavkirin em ê zerê bikin. Xelk çi dibêje filan PKK bû çema çi bû qedefê çi kiriye PKK çawa çi kiriye her yekî nêrînê xwe heye. Ev bi wê dimîne. Em wisa nabîn. Lê em dîsa em dibêjin me me rêz û dibêjin em gelek gelek mezin li têkoşîna gelê xwe dinêrin li her cihekê be, li her kuyekê be. Lê dîsan digel vê çendê jî dîsan ev ê sê dubar dikim. Û divê em rewşa her parçekê wek xwe bibînin, binêrin. Her yekê rewşa xwe xwe cuda ye. Ew tiştên ku lêre dixwaze bike, renge lê rewşa wê cuda ye. Tu nikare tiştê lêre bêkinê li başûr jî heman tişt bike. Li rojhelat jî bike. Her yekê rewşa xwe ye. Eger min got divê em bizanin serederiyê digel van rewşa bikin. Eger ne renge dîsan ev derfete jî destê Kurda derbikeve. Kerem kim Tamam. Lê bila be. Kerem kim. Serî da ji bo axaftina we spasdar im. Hûn jî baş dizanin ku li Bakurê Kurdistanê werek mezin çêdibe bi taybet Gever û Farqîn û Cizîrê. Yanî ez vê ez heftekê berê li Farqînê bûm, min bi çavê xwe dît wehşetekê mezin çêdibe li Kurdistanê. Yanî ez wê dipirsim ku cenabê Serok Barzanî çima bêdeng dimîne? Yanî ez wê ji dil dipirsim. Yanî divê ku Kurd yanî ew Kurdistan yek e ne parçe parçe pirsa min ev. Gelek spas. Ben bêdenge ne, cenabê serok bêdeng niye. Eger bêje pirsê bipirse an pirs bikey, bo çi nayê ragihandinê ew tiştek din e. Ragihandin ev nayê gotinê. Eger ne, ne cenabê Kak Mesûd bêdeng e, ne Kak Nêçîrvan jî bêdeng e, ne bêdeng in. Xebatên wan hene ji Enqereyê re, li Qendîl re, diya HDP'ê xebatên wan hene. Lê hemî tiştî renge medyayê re nayê gotinê. Nayê gotinê. Û dizanin jî yanî Ez bêjim ew ê kesê ku van gorînan berçav dike dizane. Ew danûstandinê ku çêbû jî çêbû jî navbera Qendîl û Îmraliyê û HDP û Enqerê min dizanin kî çi kiriye ew dizanin. Ez dîsa min rojek dî jî got biraderek carek hevalek got ev ev peywendiye an ev danûstandine beyna Qendîl, Îmralî û HDP û Enqerê ê ketî çi kirine. Biraderek heye hûn divê bizanin Mehmed Emîn Pêncwînî heye. Taben ew nek endamê PKK ye. Rêberekî PKK ye. Rêberekî PKK bû. Êkê li wa kesa bû ku PKK ava kir. Kesekî gelekî nêzîkî Ocalan jî ye. Ewî got bira ez vê vê qisê ji dîrokê re dibêjim. Ev peywendiye, ev danûstandine, ev têkeliye Kak Nêçîrvan Barzanî çêkirine, ne kesekî din. Ev nûke jî berdewam e. Lê dîsan enê mîdya reng e. Ne nehê weşandinê ji mîdyayê re, nehê gotinê, nehê belavkirinê. Çunke bawer ke zor cara mîdya jî hinek tiştan darizînin, xirab dike hinek tiştan. Bija ev tişt jî tiştên danûstandinên siyasî jî kêmtir dêne weşandin, dêne ragihandin, dêne belavkirin. Eger ne berdewam e, yani bizav berdewam e, bawer ke vê werbigire min berdewam. Mamosta. Mamosta tu xêr hat ser çawa hat. Wiha platforma te semînerek baş da. Gelek spas. Tabii Kurdistana Başûr ji doza Kurdistan, xebatê doza Kurdistan, tekoşîna doza Kurdistan gelek cihê girîng e. Şêx Mahmûd Berz, Şêx Ahmed Barzanî, Şêx Abdulselam Barzanî xebatê wî pir girîng e. Dewra Şêx Abdulselam Barzanî her çar parçeyê Kurdistanê de gelek têkilî çêkiriye. Çûye Kurdistana Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava hemû aşiretê, serokê aşireta têkilî çêkiriye. Ji bo îtîfaqa Kurda gelek xebat çêkiriye. Tabî paşê Mûsilê dîsa Kurdek valiyê Mûsil Süleyman Nazîf wê demê valiyê Mûsilê bû wî dava kir Şêx Abdulselam maalesef. Yanî problem nav Kurda da ye. Ez dixwazim wiya bibêjim. Gelek em qedr û qîmetê ew ê ji bo îtîfaqa Kurda, ji bo yekîtiya Kurda, ji bo serxwebûna Kurdistan xebat kirine, em qîmeta wan gelek bizanin. Ew pir muhîm e. Mele Mustafa Barzanî pir girîng e, pir muhîm e, erê karîzma ye, sembol e, dîplomat e, leşker e, gerîlla ye, peşmerge ye. Her tişt em karin ji bo Mele Mustafa Barzanî bibêjin. Ew rast e. Mele Mustafa Barzanî çawa Mahabatê de dewleta Kurd çêbû, çû hemberê Gazî Muhammed got em ez 5000 peşmerge em amade ne xizmeta Mahabatê me. Dewleta Kurdistan Mahabatê em xizmeta wan. Got em emrê we dane ji Gazî Muhammed. Me sed sal berê wenda kir. Yani navbera Kurda îttifaq çênebû, tekîlî çênebû, maalesef biratiya İslam me xapand, ez wisa difikirim. Yani biratiya İslam Kurd xapand. Yek biratiya gelan jî Kurd dixapîne. Îro wisa. Dîsa hem İslam hem jî biratiya gelan Kurd dixapîne. Çima sed sal berê em mizekin Rêberê Tirk dîplomasî çêdikir. Lêberê Kurd ra welat jî digotin em girêdayê Osmanî ne, em girêdayê Halife ne, em girêdayê İslam digotin. Rêberê Ereb jî digotin em Halife naxwazin, em dewleta Osmanlı jî naxwazin, em dewleta xwe dixwazin digotin. Yani problem me daye. Gotinek Kurda heye. Kurd yani mêrê gawur ser hespê Xwedê dike, hespê peya dibe, hespê bîr dike. Lê belê mêrê Kurd dostek dibîne xwe bîr dike. Ew pir muhîm e. Yani em dostek dibînin, em ji bo İslamê, em ji bo sosyalizmê, em ji bo komünizmê maalesef heya niha me wê demê jî xwe bîr kir, niha jî em xwe bîr dikin. Baveriya min ew e, em xwe bîr dikin. Yani dem dema ittifaqê ye. Erê, Kek Mesud gerek eger Silvanê, Ferqîyê, Yüksekovayê de Kurd devleta dagirkera Tirk qir dike gerek xwedî derkeve. Kurdê Bakur jî başûr gerek xwedî derkeve. Yani ev navbera me de problem heye. Tabii Kurdistana Başûr de jî problem heye, Bakur de jî problem heye. Ji demokrasî re Bakur de sengî problem tune heye. Li Başûr de jî heye, Rojhilat de jî, Rojava de jî heye. Gerek em navbera xwe de problem vê demê çünkü niha Rojhilata Navîn de harita çêdibe, eger em îttifaqa xwe xurt bikin, çê bikin, em ê bibin xwedî devlet. Eger em wiya nekin, valla sed sal şûnda Kurd namînin. Yê asimile bibin, yê bihele. Ji bo wî ittifaq, ittifaq, ittifaq. Ahmed Xanî wisa dibêje, em jî gerek wiya bikin. Xapandina yani biratiya İslam wê demê xapand. İjan yê bixapîne kek mamosta dibêje. أنا مصطفى كده سباس rast e. Taban men ya ez. Kurtî yanî behsê têkoşîna siyasî bikim ya Barzaniya Başûrê Kurdistanê. Eger ne, eger em bixwazin behsê hemî warên vê xebatê bikin, warê dîplomasî, warê ekonomî, warê siyasî, warê çandî, ev ê ev ê gelek wext dixwaze, dem demê dirêj dixwaze. Lê min divê eger ne wekî cenab te gotî peywendiyên an vê şoreşê mesela şoreşa Barzanî bijîn eva 131 salên çûyî de derbas kirine, erê bandorê wê li ser zimanê Kurdî çi qasî bûye? Li ser çanda Kurdî çi qasî bûye? Aya bandorê wê hebûye, nebûye, çi qasî bûye? Peywend yanî bandora şoreşa Barzan, tevgera Barzaniyan li ser berepêşbirina hizra netewî çi qasî bûye? Ev ê hebûye, lê ev hemû mijarên mijarên pêdivî bi semînaran dike. Mirov nikare hemî biyavên vê behs di semînarekê de wisa behs bike, bixe berçav bike. Peywendiyên min got peywendiyên navxweyî û peywendiyên derve, peywendiyên Şêx Ebdulselam ji komele û civat saziyên Kurdî ji dewletan re, peywendiyên dîplomasî yên Mela Mistefa Barzanî ji dewletan re, peywendiyên Şoreşa Îlûnê ji dewletan re, bandora Şoreşa Îlûnê li ser bilindkirin û xurtkirina hizra netewî, li ser berepêşbirina zimanê Kurdî, yanî ev hemî mijar in divê mirov semînaran li ser bide. Mirov nikare hemî van wara, hemî van babeta di semînarek wisa berteng saetekan de berçav bike. Lê mesela ez tinekî dibêjim mamosta. Li 1884 ku me behs kir, şoreş dest pê kir, lê ez naxwazim çima ew 80 şer hatine kirin navbeyna Barzaniya û Tirka, Iraqê, Îranê 80 şer. Û 30 danûstandin çêbûne di van 131 sal de. Merema min li van jimaran tiştek e. Yanî 80 şer çêbûne, 30 danûstandin çêbûne, heşt rêketin çêbûne hatine morkirin, hatine îmzakirinê. Li 1500 eger em hesab bikin dema ku Kurdistan dabeş bû, pitirî 100 rêketin navbera dewletên Rojhilata Navîn û dewletên mezin hatine çêkirin dijî bizava rizgarîxwaziya gelê Kurd. 17 ji van rêketinan tenê dijî Barzaniya bûne. 17 rêketin dijî Barzaniya bûne. Merem ev e, yanî şer kiriye, lê bawerî bi danûstandina jî hebûye. Gelê Kurd çawa şer kiriye, baweriya wî bi danûstandina jî hebûye. Baweriya wî bi danûstandina rêketina jî hebûye. Şer, min got şerên me şerê berxwedanê bûne, ê xwe parastinê bûne. Bica îro min got mamosta, yanî dîsan ez ê qisa cenabê te dîsan dubare dikim. Ez bu qisa dûmahî jî hozaneka cigerxwîn dîme bîra xwe û bîra hewe dibêje eger hûn nebine êk hûn ê biçin êk bi êk. Bica hêvîdar em em bibine êk da neçin êk bi êk. Gelê hevalan em ê semînera xwe li vê derê biqedînin ji ber ku dema me jî derbas bû. Pirsên we hemû, nirxên we hemû giranbiha ne gelek spas bo. Ez zanim gelek heval jî gelek pirs mane lê heta carekî dixwazim carekî din mamoste tu beşdar bî carekî din ji ber ku mijarên me dûr û dirêj in. Gelek spas bo we hemûyan bo.